Em ê berê xwe bidin bajarê Reqayê li wê deke hevserokê Ofîsa Karûbarên Koçberan Şêxmûs Ehmed li gel me hazir e. Birêz Şêxmûs dema te xweş be. Win ji bo kampên Bakur Rojhilatê Sûriyê çi dibêjin? Gelek kamp hatin valakirin di nava Sûriyê de bi taybetî li hêla Deraa, li hêla Şamê, li hêla Idlibê. Lê heta niha kampên li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê mane weke xwe. Em behsa kampa Holê jî piştre em ê bikin, kerem bik. Belê, dem baş bo we û temaşevanê we bi. Yanî li ser asta Sûrî wek herêma Bakur Rojhilatê Sûrî bi rastî dest dema rejîma Be'sî a hat hilweşandin û ji xwe ji dema hikûmeta veguhêz li heta ana yanî Para alîkariya mirovî, mijarê penaberan, koçberan, vegera wan cih û warê wan di cudayî ji ji herêmên din Sûrî ye. Vay mixabin jî li gor herêma ku karîbû berevaniyê bike, karîbû xwe bi rêk û pêk bibe, wek hûn zanin ji hêla dewletên derdor taybet dewleta Tirkî ku êrîşê wê Tanî yanî ana jî berdewam e çunkî ne tenê heger balafira be, heger qutkirina avê be, heger sekinandina alîkariyê be, gelek mijar hene evaya dibe asteng pêşiya destekdayîna bi koçber û penaberan. Ji xwe ji bona xelkê me yî Girê Spî û Serê Kanyê bi rastî ji dema koçberiya wan de heta ana Heta saziyên mirovî bi taybet ê Neteweyên Yekbûyî û saziyên ê ne fermî jî yanî ew ji bona alîkariya wana pir lewaz bû. Cîna cîna jî ji xwe di kampa de destek nedikirin. Ew jî tê mijarê çi? Mijarê ku siyaseta ku Be's li ser ofîsa bêjin a Neteweyên Yekbûyî li Şamê dext dikir. Ji hêla din jî dewleta Tirkî jî nedişt hetanî ev saziyên girêdayî Neteweyên Yekbûyî alîkariyê bikin. Ji ber wê ji 2019 heta ana de pir xelkê me yê Serêkaniyê û Girê Spî her wiha Rêveberiya Xweser gelekî astengî kişandin. Yanî mijarekî sereke ez bêjim ji ber mijara we li ser meseleyê nexweşiyê û gurrîbûna gudlaşê zaroka de û însanê me yê di van kampa de sedema serekî wek hûn zanin Ava temîzî paqij hatiye sekinandin taybet stasyona Elokê ku ku ji bona Hesekê her wiha ji bo kampê wê ew avaya ji 2019 heta ana zêtirî 800 rojî hatiye sekinandin. Evaya yanî tena serê xwe wek divê Tawanekî dijî mirovayiyê yî. Ji ber wê jî rewş wek hûn dizanin rewşa kampên Serêkaniyê û Girê Spî her wiha her du kampên li Hesekê, kampa Tilisemin li herêma Reqa û ji xelkê Girê Spî bi rastî evana zehmetiyakî pir dikişînin û wek me got pêdiviyê wan bi alîkariya mirovî heyî serekî di vegera cîh û warê wan. Belê, Birêz Şêmus her çiqasî te behsa 2019 û qutkirina stasyona Elok ji bonakê Hesekê kir, lê qet rêxistên navdewletî ti destekê didin van kampên ku te niha behsa wa kir? Yani heta ana cîna cîna hinek alîkarî keyî yanî wek dibê keda wan saziyan jî winda nekin û ji bîr nekin. Lê li gor bêjin hecmê ku tê xwestin ew alîkarî pêşkêş dibe yanî pirs di vê de yekê de yî. Netewên Yekbûyî bi saziyê xwe gerekî seferber be ji bona xelkê me yê Serêkaniyê û Girê Spî wana û van kampê ku bi rastî ew jî Trajedîkî pir giran ji 2019 heta ana dikişînin hat kirin, evaya mixabin nehat kirin. Tenê saziyên xwecihî ne, hinek saziyên ne fermî wek em bêjin ne hikûmî ne. Ewana alîkarî lê derfet û îmkaniyatê wan wek hûn dizanin taybet di destpêka 2025 de ku alîkariya ji wan re hat kirin ji USAID yanî ev wekala tenmiyê a Emrîkî. Got da alîkarî ew ji wek piştî rêveberiya Koşka Spî ku hat desthelatarê wek hûn zanin ew alîkarî sekinand ev aye ji xwe bandora xwe rasterast li van kampa jî kir. Ji ber wê jî gelek ew saziyê ku destek didan hatin rawestandin di rapora we de jî ji xwe xelkê me yê di hundir kampa de diyar kirin ev aye ji ber wê Pêwîstî bi berdewama alîkariyê heye, destekdayînek heye, her wiha dextek li hikûmeta him a veguhêza Şamê bê kirin, her wiha dewleta Tirkî jî bê kirin ku ev herêmên hatin dagirkirin çete ji wê derê derkevin, malbatê wan ê ku di hundirê di malê xelkê me de derkevin, ev xelkana vegerin cih û warê xwe de. Yanî em bêjin çareseriya rast ev e lê wek hûn dizanin heta ana mixabin yanî di vî alî de gavên bê xwestin nehatine avêtin. Belê ev neavêtina van gava ji kê tê xwestin ji hikûmeta Şamê ji xwe beriya niha jî em bêjin şandeya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê çûbû Şamê. Helbet yek ji wan dosyên ku hatibûn gotûbêjkirin yan jî nîqaşkirin di navbera her du aliyan de Dosya koçber û penaberan bû. Ji bo vê yekê qet tiştekî dibêjin, tiştek xistine nav destê we niha hûn ji koçberan rakînin? Ana ji bo ev xalekî sereke ye di hevpeymana navbera rêveberiya em bêjin fermandariya Qesedê Her wiha hikûmeta demkî ser serê wê bêjin Birêz Ehmed Şera de yek jî xala serekeyê mijara koçber û penabera. Çi kesê koçberê ku Sûrî di hundirê di herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî her wiha xelkê me ku ji cî û warê xwe derketin hersî bajarên sereke Serêkaniyê û Girê Spî û her wiha Efrînê. Ji bo vê tedî ana ji bo xelkê me Efrînê komîtak hatiye amadekirin ew komîte Wê bi kêr bi dubdisîne ji xwe bi waliyê Helebê re, muhafizê Helebê re û ji bona ge ew malbatana derkevin. Ji bona xelkê Serêkanî û Girê Spî jî ew jî di amadebaşiyê de ku komîtakî her wiha derkeve. Yanî ji kê tê xwestin serî di serî de ji xwe ji hikûmeta demkî ya Şamê her wiha gerekî dextekî civaka navdewletî li vê hikûmetê jî hebe hem alîkarî ji bona Herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî ji bona em bêjin binesaziya wan herêmên ku hatine dagirkirin taybet ji bo xelk vegerin cih warê xwe di hundirê Sûrî de ew bajarê ew malbatê ku derketibûn ew jî li wê derê yanî em bêjin çeksazî çêbibe alîkarî ji bo wan jî ji bona xelk vegerin cih û warê xwe. Ji ber vê bi rastî gerekî civaka navdewletî her wiha hikûmeta veguhêz ya Şamê her du alîkar bin ji bona him vegera Sûriya hundirê Sûrî her wiha xelkê me ku vegerin Girê Spî û Serêkaniyê û Efrînê gerek ew jî alîkarî ji bo wan ji bê pêşkêşkirin. Birêz Şemus beriya ku ez xatirê xwe ji te bixwazim ez dixwazim wê yekê em bînin ser ziman. Mesela dosya Kampa Holê her çiqasî ne mijara me ye jî lê ji ber ku koçber di wê kampê de ne jî niha ew kampaya tê valakirin hewldanê rêveberiya xweser yê bi vî rengî hene ji xwe gelek tevlîbûnê te jî ji bo televîzyona me hene her cara ku karwanek ji kampê derdikeve tu tevlî dibe. Çima çima heta niha koçberên Serêkanî û Girê Spî venagerin? Yanî heta niha ti gav ji bo wan nehatine avakirin. Heta ev dosya koçberên Serêkanî û Girê Spî naşibe yê Efrînê jî. Ji bo çi? Yani ana cudabûnek di vî alî de heye. Yani kampa hol wek hûn dizanin ji gelek nasnama û cinsiyat û her wiha Iraqî tê de hene, Sûrî ji bo nana û ana guftûgo tê kirin. Ji vî alî de yanî çavdêrîk navdewletî heye. Mixabin ji bona herêmên hatin dagirkirin yanî tev ku rejîma Be'es hat hilweşandin, hikûmetekî veguhêz li Sûrî hatî damezrandin, Sûrîkî rizgar bû ji wê rejîmê, gerekî tevayî serweriya Sûrî bi taybet herêmên hatin dagirkirin Ew jî bên rizgarkirin, gerekî artêşa Tirkî û her wiha saziyên wê çê emnî bin çê ê dibin gerekî jê derkevin. Grûpên çekdarî ku di bin sîwana Tirka de. Ku rojane binpêkirinê mafê mirovan dikin, gerek ew jî derkevin, gerekî rêveberiya wan herêma ji xelkê wê bi, parastina wê ji xelkê wê bi, ev xelkana vegerin. Mixabin heta ana ji bo vê mijarê ne hikûmeta veguhêz doz li dewleta Tirkî û çeteyê wê kirine û derfetê wê tune ez bawer dikim yanî ew hêza wê tune gi ji ber wê gerekî mudaxelakî navdewletî dextekî li hikûmeta Tirkî wê kirin ku artêşa xwe her wiha grûpên çekdarê girêdayî xwe ew jî derkevin. Yanî evaya wek rêveberiya xweser di 23 meha yekê de me divî ji bo vê mijarê yanî me biryar derxist û me bangawazî civaka navdewletî her wiha her wiha hikûmeta veguhêza Şamê Ji bona vegerekî bi ewle ji xelkê me yî gobdarê û zewrê ji cî û warê xwe derketin û vegerin. Belê. Hevserokê Ofîsa Karûbarên Koçber û Penaberan Şêx Ehmed gelek gelek spas ji bona kê tevlîbûna te û parvekirina van agahiyan derbarê koçberan de.